Roj baş. Li ser Efrîn û vegera miletê Efrînê ji wan ciyên penaberiyê ku bên malê xwe, gundê xwe, nav milk û rez û çiyayê xwe. Di serî de dixwazim bêjim ku ereba herfa vê tune li cem e. Loma gotin Efrîn bi xwe avrîn e. Avrîn jî bi kurdî yanê çem, rîbar, bi îngilîzî river. Mişkila me ev e ku nav kurdî ye, esîl e, ji zû de ye. Çiyayek li li herêmê hene, çemê hene, gelî hene tev bi kurdî ne. Yanê kurdan nehatî ji dest xelkê bi zorê negirtiye. Leşkerekî wan wekê Roma, wekê Yunan û nizam kê tune bûye. Kurd li wir bûne. Hinek dibêjin koçber in ji bakur hatine, nizam ji ku hatine, ji ku hatine. Bes kurdê kurdîniya mantiqê Efrîn kurdînîkî kevin e, pir kevin e. Û berî gişî çiyayê Hawarê meselen, geliyê Tîra, yanê gotinê hene navê gunda jî Gurda, Gurda navekî kurdî pir kevin e, cem Sûmeriya yanê kurd. Miletê me hat xopandin, ji xwe re pê kenîn, gotin em ê we derxînin ji gunda û bajara bo gundê we bombe nekin û em ê piştî 45 re vegerin. Û hineka sûn xwar got haşa tu bi ser çavê min kin ku em 45 roj dên da venegerin şer nekin. Mixabin, mixabin, mixabin. Ê em dixwazin ku ev plana guhartina demografî, sukkanî, niştevanî ku ereb û tirk dixwazin li herêma Çiyayê Kurda, Kurdaxê bi cih bikin, divê ev bê rawestandin. Û tenê bi rêyekê tê rawestandin, gavê her kes vegere bê gundê xwe, mala xwe, ser milkê xwe û karê xwe bike. Wek berê. Wek ku tiştek nebûye. Me zirarekî mezin dît, lê hêviya me ew e ku hemî cîhan, hemî saziyên mafên mirovan û bi taybet ên kurdan û hemî partiyên kurdan û serekên kurdan, rewşenbîrên kurdan jî piştgirtiya vegera miletê me bikin bo gunde. Bila bi kesî neyên xopandin, piştre ê wek Felestîniyê di sala 48 bibin. Hene Felestînî heta niha kilîtê malê wan berîka wan de ye. Ji 48 de yanî di emrê min de 75 sal de. Ez hêvîdar im ku medya kurdî jî û bi taybet ARK li ser vê meseleyê bi germî û heroj biskine.